Abbas yarastî ji bo ku van bikarbe pêwîst e di serî de hin aktörên ku di aboriyê de navê wan derketiye pêş bîne baxwe yek ji wan navan jî mesela Mehmet Şimşek e ew bi eslê xwe Kurd e ji Batmanê Kercosê ye mesela di serdemên pêşîyên destdata AK Partiye de bi taybetî hevkariya Mehmet Şimşek di wê serdemê de aboriya Tirkiye di seyr û güzergaheke baş de bû. Yani dikaribû Tirkiye hingî hin pêngavan bi avêje niha carek din Rojavê de ew yek tê nîqaş kirin ku wê tîmeke nû ji bo aboriyê were da mezrandin û her wiha hikûmeta nû ya Erdogan jî vê tîma nû ya aboriyê dê berdewam be. Tabî mijara sereke ya di vê proseyê de jî aboriyê ku wê derkeve pêş û her wiha du sê mijarên din jî hene Abbas got em ê li gel mêvanê xwe Ferhat Yaşar em ê biaxivin. Yek ji mijarên ku di Rojavê de ye yek jê kêşeya Kurdî ye kêşeya aboriyê problemên erdhejê ne û her wiha enflasyon û dîsa helwesan çend ji wan sernavên giringin ku derketine pêş û bi giştî em bêjin aliyê serokkomariyê ji bo 85 milyon kesên ku li Tirkiye dijîn wê şêwazeke çawa bêbkaranîn em ê van mijaran jî li gel mêvanê xwe Ferhat Yaşar biaxivin Abbas. Peki Ferhat tu bi xêr hatî. Spas dikim Niha encamên hilbijartinê êdî pey derketin holê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan carek din bi ser ket. Ev bi awekî fermî diya Serokkomariyê de sêmîn carek ku bi ser dikeve. Beriya wê jî di Serokwezîriyê de bi ser ketibû. Yani çar esas demên wî ne ku bênavber her bi ser dikeve. Yani hiç pişta Erdogan nayê xwarê. Yani li Tirkiye aborî ne baş be jî erdhej jî pêk bê em bêjin gelek nîqaş li ser destdatê hebin jî dîsa jî Erdogan baweriyek daye civakê û civak diçe dengê xwe de Erdogan û her wiha wî dike carekê din Serokkomar. Baş e di vê proseyê de beriya em derbasî mijarên din bibin li ser aboriyê Erdogan zûtirîn katê de wê gaveke çawa bavêje gelo. Niha hîn kabîneya Erdogan hîn ne diyare ji ber wê jî alî aborî ve çi gav bavêjin ew jî hîn ne diyare. Lê hinek kes dibêjin ku dolar ew rêjeya dolar ew ê bilind bibe lê demekî nêzik da aborî tevekî têk biçe û dîsa nêzîka 2 sala ew dîsa her ne yani aboriyê sistemê dîsa bibe hilbijartineka nû. Lê niha kes nizane Erdogan li alî aborî ve gaveka çawa bavêje û xebateka çawa pêk bîne. Yani ve ev jî divî werde hê ne diyare yani mijara wê. Baş e mesela li aliyekî me berîn ha jî behsa wê kir gelek mijarên ku bûne bar li ser pişta Tirkiye hene ên duwarê aboriyê de. Bi ser de jî problemên civakî hene mesela yani mesela azadiya ne em bêjin derbirina rama ne zimanê Kurdî ye mesela li ser van yekan peyama Erdogan de mesela doh dema ku peyama xwe da wekî rojnamegerekî dema telê temaşe kir çi hêviye jê dikî ji bo serdema nû wê gavên çawa bavêje diban mijaran de Erdogan. Tedî berê dema Erdogan dihat hilbijartin ser diket û wê çaxê wî peyamên baş didan. Digote ez hemû ez serokkomarê we hemya me. Ez ne serokkomarê tenê ew goreya xwe dane me. Ez ê bixebitim ku çima ew kesên goreya xwe nedane me em ê seriya bixebitin û wana jî bînin aliyê xwe. Lê do wê xeberdana xwe da wek xeberdana wî berî nebû. Vê carê got yani wek LGBT'yan hedef nîşandan kesên goreya xwe nedoya wek bi sergirtî wana hedef nîşandan û beriya ku hilbijartina sozên ku dabûn ew jî dîsa aliyên jinan da aliyên aborî da aliyên LGBT'ên ên ku kesên ku azadiyê dixwazin Yani peymana Stenbolê ya ku hatibû betal belê rast e û wana ew dîsa ji aliyê jinav ew dibe tiştekî xirab aliyê LGBT'yan jî dibe tiştekî xirab. Baş e mesela yani tu wisa çavarê dikî ku wê serdemeke dijwartir li Tirkiye biçe serî yani wê hê reaksiyon yan jî şêwaza axaftina em bêjin aliyê desthilatê tundtir bibe li gorî berê yan siviktir Yani bibe em yani. sedî sed nikarin bêjin ew wisa bibe niha hîn germe hilbijartin nû qediya ye em nizan ew demekî pêş da ew xebatên xwe ê nû pêk bîne belkî yani hêviyek heye ku Erdogan politika xwe nerm pêk bîne û belkî vegere dema 2000
22 2020 da çava hatı bu hilbijartin ve garavi politikayı o kara politikaya ka vak netve peres çi pek bine vak şerreki ji yani ali muhalefeti da ali kesin ko deng ne daneviya zedetir tuntur serda hele. Mesela eniya muhalefetin hadi beje jber ku hilbijartinin şaradariyan jî nêzikin jber ku piştî heş nehme şunda ve cargıdan Türkiye hilbijartin hebe mesela. Dibêjin jin have wê starta hilbijartinê bide. Ya ji bo em bijin hilbijartinên heremî yan şaradariyan. Mesela li 11 bajarên mezin yên Türkiye di encama hilbijartinên 28 Gulanê de Erdoğan dîsa bi ser neketiye. Duan de dengên Erdoğan li gorî ên Kılıçdaroğlu kêmtirin. Yani di vê proseyê de ew yekte çaverê kirin. Mesela muhalefet dibêje ve şewaza xwe ya ku ev demekê bikartîne wê hê dijwartir bike. Ji bo wê yekê jî wê starta hilbijartinê bide. Ev yek mümkün e gelo? Belê ev jî mümkün e. Erdoğan niha em nikarin bêjin yani şaredariyên mezin da van şaredariyên van bajarên mezin da rêya kêm standiye. Ji ber ku Kılıçdaroğlu Kürt yani HDP û İYİ Parti jî piştkirî dane Kılıçdaroğlu bo wî Kılıçdaroğlu van bajaran da pêşketiye. Lê dîsa jî eger ittifaqek pek ne dema hilbijartinên herêmî da Erdoğan'ın van bajaran da yani vak İstanbul, Ankara van bajaran da Erdoğan dîsa dikare şaredarî ji muhalefetê bistîne. Naxo rîskeke wisa heye ji ber çi ji ber ku em lê dinêrin li bajarên Bakurê Kurdistanê Erdoğan li gelek bajaran mesela di ser ji sedî 35 de deng weregirtiye ji Kurdan. Erê li hinek bajaran ji sedî 65, sedî 7 heta li hinek bajaran ji sedî 8 Kurdan dengê xwe daye Kılıçdaroğlu ama hema bêje nîvenîvê wan dengan jî çûne Erdoğan mesela. Yani di serdema hilbijartinek ew wisa de yan jî di damezrandina proseyeke nû de mesela ew Kurdên ku dengê xwe dane Erdoğan wê ji bo desthilatê nebe wateya tiştekî destpêkirina em bêjin proseyeke nermtir, germtir û her wiha peywendiyên ji bo çareseriya kêşeya Kurdî yan jî kêşeyên sen zimanê Kurdî mesela. Belê hedefeke jî dikare Erdoğan bîne pêşiya xwe û ser vê mijarê bixebite. Erdoğan berê jî ji Kurdan zêdetir niha zêde nasîne li berê Kurdan zêdetir rayê distand. Li Sêrtê jî Erdoğan carê yekem li Sêrtê hat hilbijartin û paşê ket parlamentoyê werda bû serok. Niha jî dikare li vê aliyê de xebatekî pêk bîne û aliyê zimanê Kurdî de zaten niha jî wekî hûn dizanin bavayekî bijarte ekê da mekteban da dersên Kurdan tên dayîn belkî wê xebatiyên xwe zêdetir xwed bike eva realîteyeke Erdoğan her birê bimîne jî muhalefet warê jî ew ê ser vê meselê bixebitin û xebatên xwe li gorî vê rêjeyê bikarbînin. Ferhat wekî pirseke min dawîn ez ê bi kotasî te pirsiyar kim. Desthilat erê li aliyekî serkeftina xwe ragihand bi serket li gelek deveran û her wiha wê 5 salî din Tirkiye birêve be. Eniya muhalefetê wê çi bike? Muhasebeyeke çawa bike û her wiha HDP dengên wê kêm bûn YSP mesela. Wê nîqaşên çawa derkevin di nava wan de çi çavdêriya te heye bi kotasî ez wê jî te wergirim. Yani em dikarin bêjin HDP tu zanî sedî sisê dengê xwe wenda kir. Ev jî wek ji aliyên vekîliyetê da temsiliyetê da zêde deng neda cih nedan Kurdan wana jî bertek nîşanda vê gavê sedî sê HDP wenda kir. Muhalefet jî ittifaqa ku danîne nêzîkî yani bendê ne ku demekî nêzik de ew ittifaq wê belav bibe û ew herkes rêya xwe û polîtikaya ku nû li gorî pêşerojê hem aliyê herêmî da hem jî aliyê serokkomariya ku bê de ew xebatên xwe pêk bînin. Baş Ferhat Yaşar gelek spas ji bo agahiyên ku te bo me haber kirin. Belê Abbas wekî ya rastî Ferhat Yaşar jî bahsetke yani erê prosê hênû ye hilbijartin hênû dawî hatiye lê belê nîqaşên gelekî mezin wê bêne pêkanîn di nava eniya muhalefetê de bi taybetî. Her wiha di nava HDP de mesela ser vê yekê jî gelek niha nîqaşene di nava em li gel hinek rêveberên HDP jî em axivîn mesela ew dibêjin ji îro bişûnde êdî ew ê muhasebeya destnîşannedana namzetiya serokkomariyê jî bikin nîqaşa vê yekê ew ê her wiha dîsa li ser wê yekê biaxivin ka gelo dengê wan çima kêm bûye yani wê guherînên mezin di nava HDP de jî
بین پک آنین وسط چاوره کرن دنوا CHP de jî deman demede em dema ku bibêjin lê tiştê ku nayê gwarandin mijara ku bi taybet çiye li ser wê mijara aboriyê bi taybetî Tamam. hin xalên li ser çareseriya kêşeya Kurdî Dest xoşa sat, her bir şey. û her wiha rakeşiya siyasî ya li Tirkiye evas.